راستی gelekî nexweşe wexta mirov pêşwaziya cenazê çar xort dike pêşiya temenê xwe de. Lê emrê Xwedê ye tişta çêbî em hêvîdarin ku cihê we behişt bê û Xwedayê mezin dilovaniya xwe bibe behiştê. Rastî di vê münasebê de ez dixwazim spasiyeka germ bikin bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî yê ku biryar da bi anîna cenazeta her çar xortên me ji Kurwatiya ta Hewlêrê Kurdistanê û ta bigihin Kurdistana Sûrî jî. û pê re jî em rastî spasiya mekteba pedekesê jî dikin, mekteba peywendiya niştimanî ya pedekesê li Hewlêrê û bi taybet Kak Seîd Umar yê ku ew jî parîkar bî roja pêşî de ji bo van cenazata anîna wana li Kurdistan li Hewlêrê û birna wana Kurdistana Sûrî yan yê ku veşêrin vê dirkê ka ew kes û mirovê wa çi dixwazin weke ew dixwazin. Bi rastî alîkarîk baş çêbî û tensîqek çêbî navbêna mekteba me ya pedekesê li Hewlêrê û navbêna Hikûmeta Kurdistanê de ev biryaran hat standin ji Kak Mesrûr Barzanî bi rastî ev cihê spasiyeka gelekî mezin e û em car dî pêvî ne û hêvîdarin ku cihê van xorta behişt bê û serxweşiyan bo kes û karê wan dixwazin.